Belê temaşevanên hêja eşkerebûna namzetiya Ekrem Îmamoğlu ji bo şaredariya Stenbolê her wiha helwêsta Kurdan. Nivîskar û çavdêrê siyasî Mufîd Yüksel ji Stenbolê mêvanê min e. Em dê vê mijarê bigirin dest. Silav bo te kekê Mufîd. Kek Mufîd tu bawer dike ku vê carê jî Kurd li Stenbolê dengê xwe bidin Ekrem Îmamoğlu? Belê, yanî yanî Ekrem Îmamoğlu popüler popüler e. Yanî di Xelk Partiyê de, di Partiya Cumhuriyet Xelk Partisiyê de, di wî de yanî ewî ewî bi tesîra wî reîsê partiyê hate guherandin. Yanî evqa bihêz e, evqa biquwet e, dîsa raya wî li Stenbol heye. Ama li Stenbolê bîna hilbijartina ewil yanî mimkun e rayê Kurdan evî kifşe bike yanî teyîn bike. Rayê Kurdan Kurd Kurdê Stenbolê li Kurdê Kurdê Stenbolê yanî nîzkê 5 milyon Kurd di nava Stenbolê de dijîn. Raya van zam muhim e. Yanî raya van teyîn dike kî bibe belediye reîsî Stenbolê ewî Kekê Müfit, Kekê Müfit, Kekê Müfit te destnîşan kir ku Îmamoğlu di nav CHP de popüler e. Lê di nav Kurdan de jî wisa popüler e. Di nav Kurdan de ew popüler nebû ama di ewkê hilbijartina ewel de herçî mesela yanî ew çax HADEP bû HEP bû ew exleb ewkê wî yanî ku ray dane wî Kurdê ku piştivaniyê bi wî partiyê dikirana exlebê wî dane Îmamoğlu ew çax wisa bû. Ê niha jî HDP namzet dê derxe HDP yan dem. Dem dê namzet derxe yan dernexe eva kifşe dike. Ku namzet derxe dem partiya demê ku namzet derxe ji bona reîsê belediyeyê Stenbolê ku namzetekî derxe ew ça eva tê guherandin. Yani kî yani mesela di hilbijartina ewil namzêde AK Partiyê re başwekîlê Reîsülwezerayê ê kevin bû. Îja ew jî eslê wî Kurd bû. Binali Yıldırım eslê wî Kurd bû. Dîsa jî ew nekir. Serkeftin çênebû. Kekê Kekê Müfid ez mijarekê bînim bîra te. Tu dizanî gava ku bawer dikim HDP bû wê demê. Piştgiriya Îmamoğlu kir sala 2019an de. Tu zanî spasiya wî çi bû gava ku hatî Diyarbekirê? Tabloyekî Mustafa Kemal Atatürk anî ew pêşkeşî weke spasî pêşkeşî HDP kir. Yanî helwêsta Kurdan ne gelek pozîtîf bû ji vê kiryara Îmamoğlu. Kerem ke. Yanî Îmamoğlu ji bona spasiya, ji bona teşekurê vî ji bo ji Kurdan re tişte çênekir. Yanî eva di 5 salan de heta niha tişte çênekiriye. Yanî nîzkê 5 milyon Kurd heye di Stenbolê de dijîn. Çend heb müdürê ewkê de ewkê kadroya ê belediyê de çend heb Kurd heye meriv lê binhêre. Egleb mesela egleb xelkê Karadenizê ev bû dîsa de ew kadroya wî de zehftir çêbû. Ê ê niha jî ê niha jî Kurd ê ji xwe ewkê raya ê Dem Partiyê li Tirkiyeyê di hilbijartina wî ewil de ê sala par de ê sala par de îdî kêm bû. Li Stenbol jî kêm bû. Îja eva Kurd çan ew dikin raya xwe dê bidin. Yanî sê meh heye, sê meh ji bona siyasetê, ji bona siyasetê sê meh zemanekî dirêj e, wextekî dirêj e. Di vî sê mehan de, di vî sê mehan de dê çi çêbe, çi were guherandin, îja kî dibine ew namzed ê AK Partî be, ê dinê be, kî namzed, Dem Partî jî namzedekî ê ê serbixwe derdixe yan dernaxe ew kifşe dike. Kekê Müfid tu zanî piştî hilbijartinên parlamentoyê û serokkomariyê rexneyên gelek giran li Dem Partî, li HDP, li Dem Partî hatin kirin. Rexneya herî mezin peywendiyên Dem Partî li gel CHP bûn ku deng dane CHP. Ya duyem jî tifaqa bi çepgirên Tirk re bû. Yanî Kurd ji vê yekê nerehet bûn û eşkere jî anîn ziman. Dem Partî nuha dibêje ez ji wan rexneyên rexneyên hatî kirin ez ê dersê derxim, sûdê werbigirim ji wan rexneyan. Ger bi CHP re dîsa tifaqekê bike li gora bahweriya te acizî dîsa li ba dengderên Dem Partî çê nabe? Zaf çê dibe. Dengderê dengderê yan raydayê ê ew kê ê Dem Partî exlebî wî ji Dem Partî diqetinî dê. Ji xwe çend milyon qetandin. Yanê dê ew kê sala par da hilbijartina di intixabata sala par da ew kê wî raya wî kêm bû. Denga wî kêm bû. Ê niha jî lê Stenbol jî lê Stenbol be lê ê bajarê dinê be Li ê bajarê dinê be, li Manîsa be, li Mersîn be, li nizam çi be ku piştvaniyê bi Xelk Partî bike dîsa ê çepiyan bike, piştvaniyê çepiyan bike ê îdî xelkê Kurd zaf ray nadine ew kê ê Dem Partî. Her her di vê çerçeveyê de ez ji te bipirsim kekê Mufîd, di vê çerçeveyê de ez ji te bipirsim. Tu dizanî Hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş niha doza Kobanê de xweparastinê dike. Di vê xweparastinê de hin konseptin, hin mijarin anîne ziman ku di raya giştî ya Kurd de gelek deng vedan. Îro jî hevserokên HDP Tuncer Bakirhan û Hatîmoğulları, Tülay Hatîmoğulları çûn seredana Demirtaş. Yanî Tê gotin ku belkî bixwazin dîtina Demîrtaş jî di vê mijarê de bigirin. Tu çawa dinirxînî Kerem ke ez dîtina te bigirim? Dîsa dibe serokê Dem Partî yan nabe ew tiştekî kifşe nîne. Ew niha zor e. Ama Selahaddîn Demirtaş mimkin e du meh paşê sê meh paşê dê wî texliye bikin serbest bibe. Ji hepsê derkeve. Yani du meh paşê yan sê meh paşê ihtimalekî mezin e ji hepsê derkeve. Belê. Ama dîsa dibe serokê wî partiyê, serokê Dem Partiyê ew kifşe nîne barke dîsa naxine serê Dem Partiyê. Belê. Kekê kekê Müfit yanê dîtina min ew bû ku Hevserokên Dem Partî seredana Demîrtaş kirine ji bo ku dîtina wî li ser hilbijartinan bizanibin, ser hilbijartinên şaredariyan. Ji ber ku tesîra tesîra Selahaddîn tu dizanî di raya giştî de her wiha li ser bingeha Dem Partî jî zêde ye ma ne wisa? Belê. Kerem ke. Yanî Dem Partî jî ew ki wî di nava Kurdan de ew ki wî heye ama partiyekî alternatîf di nava Kurdan de derkeve. Belê. Yani par yani bingeh ew kekî partiyekî taze. Belê. Hizbekî taze di nava Kurdan de awha derkeve. Teşkîlata wê çêbe mimkin e kêmtir bibe ew kê dengê ke ew kê Dem Partî quweta wî ji quwetê dikeve di nava Kurdan de dê zaf zeîf bibe. Tiştekî ew e ku hilbijartinina didine wan didine wan ew nakin. Îja alternatîfa vî partiyê tune di nava di Tirkiye de di nava Kurdan de ku alternatîf tune ne exleb ji bona wî didin. Ku alternatîfekî dinê hebe didine wî alternatîfê. Gelek spas bo te kekê Mufît Yüksel nivîskar çavdêrê siyasî ji Stenbolê li gel me.